bavê min li Bismilê li gundê Embarê di not û çara de li ser erdê xwe pembû av didan di aliyê dewletê de hate bin çavkirin li ber çavê min birin gotin adresekî heye û nêşanî me bidin û em ê dîsa te bînin virê ji ewro hetanî îro me jê ti agahîkî nestan îro weka hûn jî zanin pêvajûkî dest pê kiriye mixabil nêzî 2 sale pêvajû dest pê kiriye û hetanî îro ti agahîkî derheqê van însanê me û hindakirî de natiye danîn û nanê axaftin weka hûn jî zanin meriv behsa aşîtiyê bike pêşînê meriv behsa paşarojê dike dewlet lazim e di paşaroja xwe de hesab pirsandinekî bike neh sed û 15 hefteye em li van qadanê em behsa hestiyê xwe dikin ev ya ji dewletê rekî tişkî şerme dayîk werin virê behsa hestiyê xwe bikin em behsa edaletê dikin em bangawaziyê li dewletê dikin li saziyê sivîl dikin em dibêjin aşîtî pêvajû divê qada qoşiyolê de derbas dibe lazim e dewlet hesab pirsandinekî ji van zarokê me re bikin bira şîna herî dawî çadira herî dawî ya me be hesiyê me derxin ortê arşîva vekin van însanê me bê suç bê sebeb çima Kürt bûn çima ser navê xwe bûn ser zimanê xwe bûn ser çanda xwe bûn di aliyê sîstema dewletê de hatin hindakirin tişkî wisa anîn serê me kî hesiyê me jî şanî me nedan ev ya tişkî şer me şer îro em têne virê behsa hesiya dikin